Xwe bi rastî jî îro tevahî partiyên siyasî kesê ku anha di van kêliyan de li vê derê amade bi coş û heyecanekî derbasî nava konferansê bûn. Ji xwe di serî de em daxistina konferansê neteweyî kurdî li tevahî kurdên Rojavayê Kurdistan û li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin. Rastî jî îro em pir kêfxweş in ku ev konferans hate lidarxistin. Ji xwe wekî Rojava TV jî ji danê sibeha ve em konferans dişopînin. Bi rastî bi kêf û heyecan îro bi beşdarbûna zêdetirî 300 delegeyî tevlî nava konferansê bûn, ji tevahî partiyên siyasî kurdî bûn, him jî birêz General Mezlûm Ebdê jî tevlî nava konferansê bû. Rastî jî xwe konferans bi deqeyeke rêzgirtin li ser giyanê şehîdan hate destpêkirin. Piştre jî axaftin ji aliyê General birêz Mezlûm Ebdê hate kirin. Piştre ji aliyê Foza Yûsif ve ew jî axaftinek hat kirin û piştre li ser navê em dikarin bêjin jî peyama ku birêz Mesûd Berzanî şandibû ew jî li vê derê hate xwendin. Bi rastî jî anha di va kêliyan de navbere ji xwe. Beriya wê ji xwe konferans li pêşiya ragihandinê hatibû girtin. Li vê derê wekî diyalog hate kirin li ser ew em dikarin bêjin ev nameya ku anha wê derkeve wekî daxuyaniyekê ku wê bibe wekî em dikarin bêjin reşnivîsekê ji bo tevahî Kurdan ji bo ku li ser wê reşnivîsa hanê ji xwe ji alî tevahî partiyan ve li ser vê reşnivîsê hatiye qebûlkirin. Ev reşnivîs wê bibe wekî sembol û dîrokekê ji bo tevahî gelan bi taybet em bêjin li Rojavayê Kurdistanê. Ehmed ez dixwazim bêtir peyaman bigirim ji xwe anha jî li gel min endama Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî Kurdî ya Sûriyê em te spas dikin ser vê derfetê. Ser serê min, ser çavê min. Îro hûn jî beşdarî nava konferansê bûbûn. Gelo di nerîna we de wê ev konferans bibe bingehekî çawa ji bo tevahî Kurdan? Destpêkê spas ji we û karmendê we re. Ez vê roja dîrokî li her çar parçeyê Kurdistanê û li her kurdekî li çi deverê hebe em pîroz dikin. Bi rastî rojek dîrokî ye hêviyê milet li dirêjaya 50-60 salî çawa ew rejîma sitemkar ana nih rûxayê yanî hêviyê milet li dirêjaya vê dîrokê li ser yek rêzî û yek helwesta mala kurdî bû li Rojavayê Kurdistanê. Îro em vê vê derfetê dibînin ku em ji miletê xwe re bêjin ev ev encamê kar û xebatê bû, encamê encamê xebata biçûk û mezinê Kurda bû. Em hêvî dikin ku bibe belgenamek di têkeve dîroka Kurdê Rojavayê Kurdistanê de. Û nifş bi nifş û neviyê me li ser vê rêbazê bimeşin û spasîk mezin ji kesê ku garantî kirin ku ev konferans bi ser keve ji xwe spasiya herî mezin û a destpêk ji Serok Mesûdê Barzanî re ku piştgirekî xurt bû li pişta me Kurdê Rojava, spasîk mezin ji General Mezlûm Ebdê re, spasîk mezin ji çi kesê ku hazir bû û me re ev roja dîrokî vejand.